Mistefa Cima endamê berê yê Polîtbîroya PDKS'ê li stûdyo mîvanê min e. Kek Mistefa tu bi xêr hatî. Xêra xwe te be. Ev hevpeyvîna me wê gelekî deng bide ji ber ku piştî kongreya partiya PDKS'ê heta niha tu bêdeng bûyî, her kes li bendê bû, her kesî meraq dikir sebeb çi ye Mistefa Cima heta niha bêdeng bû û tu daxuyanî neda. Çima tu bêdeng bûyî? Belê. Silav bo te û karmendê Roda û temaşevanê wê. Bi rastî em bêdeng bûn ji ber em hîn jî bi hêvî bûn ku destê werdan di vî wedeyî de çê bibe ev weda serrast bibe. Em ne bi bi denga şikestine di hundirê vî kongerî de. Bi bi tedbîrekî musbeq. Sê partî hatine îqsakirin di hundirê vî kongerî de. Em baş li wir in, em baş li ber çavan me didî çawa teketul û îş çê bûn ku va partiyan bidin alî. Madem kesê ku difikirin ku me tevlî hevdu çar partî ava kirine bi navê PDKS'ê, sê terefan îro didine alî, terefek tenê xwe dibînê. Lê mixabin yanî di wan neh salê berê de kak Dilbixûn ti dewr ji me re nemabû. Her çend kes bûn hemû tişt û karûbarê vê partiyê di destê wan de bûn ê PDKS'ê. Me gelek hewl dayê berî niha jî ji bo tu baş jî zanîbî xelk jî baş tê bigê. Sed carî ji min re hatiye gotin yaxî ev wed'ekî xerab e û çima jê nakişê me gotê em şeqa nakin. Em bi yekbûnê re ne. Ev emeliya hanê me pêk anî di xizmeta miletê xwe de. Lê mixabin piştî neh salan ku em dabûn alî, rojekê va û gişî dizanin di karekî vê partiyê de li derekê em ne amade bûne. Neh salan hûn ne yek bûn yanî? Yanî hûn çar partî bûne yek we PDKS'ê ava kir. Yanî partiya te partiyeke mezin bû partiya Azadî. Lê neh van neh salan de jî yanî we xwe di nava wê yanî xwe beşekî girîng ji wê partiyê nedît. Hûn dihatin dûrxistin. Me beşekî gelek mezin bûn lê mixabin ê ku kar û barê vê hizbê xistin destê xwe ew sedem in ku em didane alî, rojek tenê jî em di karekî de muşareke nekirin. Mixabin yanî ez dibêjim ne ne qedera Kurdan wa ye lê me'elesef hinek kes quwetê di serê wana de wed'ê wan e taybet ew girîngtirî partiyê be ji xwe mero digê vê hala Kak Mistefa lê tu berpirsê PDKS'ê yê Ewropa bûyî. Belê eva deh mehê talî bû, ew jî ne bi îrada va kesa ye, em zanin bi çi rengî ez bûm berpirs. Lê terkîba ku berê heye ji Ewropa re û ji vê hizbê hemûyî re ew mecal nebû ku em karim guhertinekê bikin, em karibin karekî baş bikin. Heko tê bîra te berî kongerê me bi çend rojkî cerîda me yî Kurdistan hevpeymînek li ger min kirin, min gelek îşaretê baş tê de dan, mualiyetê Ku kar pêl Ewropa jî pêş bikeve me da xuyakirin pêşeş xal. Lê mixabin talê talê em gihîştine vî mutemerî. Em mutemer kak Dilbixwîn. Berî berî mutemer biborîne. Em ê werin ser mesela mutemer. Te çima berî mutemer berî kongrê dest ji kar nekişand çima piştî kongrê? Belê ev jî yanî em bi bi umdiya ku em karibin di hundirê konger de vî wed'î serrast bikin. Lê mixabin ew jî çênebû. Ew derfeta ku tu karibî tişkî bibêjî û tu muhasebak hebe û îşek hebe eva nebû. Car dîn çênebû. Em mecbûr bûn ya divê em di wê wextê de ji hundirê konger bikişên Ew jî yanî teban heval mival gelek li wir in, me şêwra hevdî jî kirî. Ne munasib dîn me rewş hindir bikişê. Exî va wedekî xerab çêdibe. Piştî ku we çêbû em xelas dibûn û talî em dara mala xwe em ê mewqifê xwe pêşkêş bikin. Di vir de piştî em xelas bûne me proje qedimandî. Me proje qedimandî, me ji dîwana serokatî re gotî, me ji wan kesê ku nuh derketine ji ê berê re yanî nîqaşek fere jî çêbû. Mihemed Îsmaîl hatê bi min re Me pê re nîqaş kirê me gotê ev proje wê înqaz be ji hizib re. Wê wê emeliya wehdewî carîn biparêze. Yanî tu ditirseyê PDKS'ê perçe bibe? Belê ekîd yanî. Ekîd em Yani ji bo wê te ew proje pêşkêş. Belê taban taban. PDKS were parastin yekîtiya wê. Ekîd ev bû yanî me dixwest PDKS bê parastin ji ber hev nekeve. Biriya ev projeyê ku me pêşkêş kir lê mixabin ew jî çênebû. Piştî çend rokê em hatin xwestin dîwan carekî dîn min projeyekî nû jî pêşkêş kir ew jî nehat qebûlkirin. Ê baş e yanî. Projeya te çi bû bi kurdî yanî te dixwest yanî çi çêbibe? Ême me digot piştî yanî ji bo ku em tohmê li ser kesî nekin û serê kesî neêşînin her tiştekî xelat çêbûbû. Me got exî va emeliyakî îqsaî ye sê terefa re. Ji bo ev wehda hanê bê parastin projeya me ev bû. Ev serkirdeyên berê û ev heft heşt kesên nuh bi hevdu re îdara vê partiyê bikin heya salekî di vê salê de Em ê nisbiyetê deynin, em ê wed'ê menatiqan berçav bigirin. Kobanê, Efrîn yanî alan tesewir bike. Efrîn, Kobanê, Helebe, Şame yekî qiyadî lê nebe mişkîlake yanî. Çê nabe yek bi teyîn bê. Yanî bes emeliyê li hundirê muhtemer dernexistin. Eva heko şixulek jê re nebûbê aqilekî ne xerabê me nagînê vêna. Bi reyê min Eqliya tewhîdî di hundir vê hizbê de nehat avakirin va neh salî han eşkere jî bigot, di rûyê gelek de min got. Eqliyakî terefkî tenê hat meşandin. Wê eqliyê em gihandin ku di nav destê wa de piştî neh salan va hizba xera bû. Ez berî mehekê ji konger hatim bi hedefa Ku em hinek alavên nuh ji bo avakirina vî mutemerî ku mutemerekî serkeftî bê. Nehat qebûlkirin. Me pêşneyarekî dî kir. Va ez ji xelkê re dibêjim, xelkên ku hizbîtî kirî dizanin. Çiye nabe te herî mutemerekî, civînekî, lijna merkezî çiye nebe va wesaîqê ku heyî nexûnê û îqrar bike û biçe mutemer. Ew ew civîna han jî çiye nebû. Nehat qebûlkirin. Me çi kir nekir nehat qebûlkirin û em li ber reyekî bûn. Ka em herin vî kongerî yan na? Reya ekserî hevalan digot em ê herin û li wir ku wextê xerab bû em ê mecbûr in dûra reyê xwe bidin. Serkirdeyetiya li gora ku ez te fêm dikim yanî problem di navbera serkirdeyetiya partiyê de hebû. Problemên şexsî bûn kek Mistefa, problemên rêkxistinî bûn yan jî problemên pirsgirêkên siyasî bûn di nava qiyada PDKS'ê de? Bi rastî gişt tê de heye. Tu zanî ême yanî xelk ana baş dizanê. Piştî ku ev tiştana çêbûn xelkî jî dişopîne va meselan. Bi qenaetê min PDKS'ê tu projeyekî siyasî ku li ser bê karkirin û pêşkêşî va hevala bûbe vê hizbê bûbe nebû. Eva gişî nebû di neh sala de. Di neh sala de yanî bi qenaetê min çend kes bûn ewana tenê her yekî hinek muhimat yanî yek hê sê çar muhimet xwe girêdane yekî dî jî mekteb siyasî hê muhimat tenê desta nîne. Yanî me çiqas hewl daye me kirê nekirê yanî ez bi nisbet xwe bibêjim ev qiyada hanê neh salan yanî em qut kiribûn tewasul nebû yanî. Baş e. We ev pirsgirêk ev tiştên ku di nava partiyê de hene meselen Piştî kongreyê te hewl da tu Serok Barzanî bibînî? Belê. Belê me hewl da, me hewl daye. Belê belê me xwestî resmî çend cara. Te dît yanî? Na, min nedît. Piştî kongreyê te hîn Serok Barzanî nedît? Na, min nedît. Bes me xwest ji dîwana seroketê ji ber em dihesibînin rêya wê re çêbibe heya niha jî çênebûye. Hîn jî va em hîn li vir in çend rojê dî jî em li vê derê ne. Ez bi hêvî me deng bigê Û heko em bene xwestin îmkaniya çareserîkê ji wed'ê vê hizbê re heye, ji ber dilê me gelekî diêşe ku PDKS'ê ji hev bikeve. Aha, niha niyeta te heye tu careke din vegerî nava PDKS'ê? Na, ez dibêjim ku proje ne ji bo va partiya bê parastin em pê re ne. Yek jê me berê terh kirê, yeke dîn dûra me terh kir, her du jê nemeşîn. Heko yanî li cem Serok Barzanî tewecuhek hebe, destêwerdanekê bike, ji bo ev partiyan ji ber hev nekeve, na me îstîqala xwe dayê me tişkî dî nekirê. Lê ku wa herê mimkîn e piştî fetrakê em tişkî dî jî bikin. Aha, yanî tê Kek Mistefa, tê partiyeke din çêbikê? Niha ku tu hilûl nebin, em bigin qenaet ke îja tiştek nîne xelas em ji ber hev çûn qut bû nîhaiyen em vedigerin hevalê xwe dibînin yan azadî vedigerin ya tişkî dî dikin ya jî em nakin îja ew ji me re dimîne piştre em ê ji xwe re lê vegerin. Aha, yanî îhtîmala we yekê heye ku careke din Partiya Azadî Belê îhtîmal heye. Vegerînî. Belê. Ya azadî ya navekî dîn. Aha. Em di muşawereyê de ne bedil re. Hevalên te yên berê li gel te ne? Belê. Ê Partiya Azadî. Belê. Belê. Baş e, gelek kes pirsa dawî bikim, gelek kes dibêjin ji ber ku Mistefa Cima di kongreyê de nehate hilbijartin, biryar da ku ji nava PDKS'ê derkeve. Êna ew nikarin xelkê bisekînin bê çima we wa dibêjin, lê ez dibêjim bi kitle û bi muamere yanî sê teref hatin îqsakirin. Ne mesela ino em bi dengan derneketine. Yanî meqûl e hizbek yanî Yanî em wilo nav lê bikin çar teref bi hevdu re û tu sê terefan îqsa bikî. Ma meqûl tê de heye heku terefê din xwe dibînê ku xwe dibînê ino ev ne giş ne lazim in mana xwe ji xwe xwe bi tenê dibînê. Ji xwe ba terefana ne lazim in jê re. Yan jî gerek ne wilo fikirîbana gerek ew teketul di dêvana çê nebûba ji bo sê terefan îqsa bikin. Li vê derê yanî meselê tayînê li me jî erd bûye me refid kirê. Meselê tayînê muşkilê hel nake. Belê ser min jî erd bûye. Aha bi tayîn careke din te bixin serok serkirdayetiya partî? Na ez qebûl nakim. Te qebûl nekir? Na. Aha. Ne wê çawa qebûl dikim ne niha jî qebûl dikim. Baş. Gelekî spas endamê polîtbîroya berê ez bêjim. Ji ber ku te êdî ne di nava partiyê de yî. Mistefa Cima endamê polîtbîroya berê PDKS'ê mîvanê min bûyî. Gelekî spas ku te bi dilekî vekirî û rehet bersiva pirsên min da. Mala te ava. Zor spas. Serçav.